Miner aziz, mesela mjara me kriza dile, kalp krizi. Ama serve mesele henek rawasın. De salên dawî de kriza dil an jî ji mirinên ji ber qelpê zêde bûn. Piranî jî kesên ku emrê wan ji çilî biçûktir e di van heyama dawî de bêjin. Sedem evêyekê cuda cuda ne lê herî ber bi çav ev sedem nexweşîna şekir, yê tansiyona bilind û zêdebûna nexweşiyan e. Van yakan jî nexweşînê kronîk mezkare lê zêde bike. Îca spor dibêjin ku ji bo siheta qelbê meriva lazim e merov sporê bike û zêdetir jî xwarinê bi sebze û şênkayiyên jî divê meriv dîne ser sifreyê xwe meriv wan zêdetir bixwe. Yani meriv xwe piçek xwe ji rûn, ji goşt piçek meriv xwe jê dûr bike. Ne piçek meriv hene xwe jê dûr bike. Ne wisa be nexweşînên qelb mixabin zêde dibin. Em berê xwe din hişyariyên spora. نەخۆشیên قەلب û krîza dil di salên dawî de bi herdû jî zêde bûne. Bi taybetî êdî kesên dibin 40 salî re jî nexweş dikevin û krîzan derbas dikin. Kalp krizi yani lerza dil gelek gen bune hatiye hatta hatta bisti jî hatiye ku genetik de hebin. Doçent doktor Nesîm Ala da dibêje nexweşî zêde bûne, ev jî dibin sedema krîza dil û mirinên ji ber qelb. Tansiyon nexweşiya tansiyonê, nexweşiya şekerê ya kolesterol zêde bûna kolesterolê jî heye. Sebebekî din jî tişê genetik yani tişê irsî li dê bava debas min ew hene. Her wa Ala da dibêje divê meriv ji stresê dûr be û cigareyê nekişîne. Cigare mesela cigare kişandin jî sebebekî zev ew e. Cigarê berde bi nav devdora cigarê de nesekine hevalê ku cigarê dikişînin bu devdorê nesekine. Bi spor dibêjin divê meriv ji bo siheta qelb xwarin û vexwarinên xwezayî û masiyan bixwe. Goşt têda kêm e, têda dontin e, têda rûn kêm e. Çi heye werada masî heye, rûnê masîya heye û sebze heye. Hareket heye yani levandin heye mer gelek hareket ke gelek mer cîxa nesekine. Di meha Ramezanê de jî ji bo siheta qelb divê meriv hay ji xwarin û vexwarinên xwe hebe û sporê bike.